Îro li Kampa Holê operasyoneke hate destpêkirin. Ev operasyona han ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn û ewlekariya jin ve hatiye destpêkirin. Taybet jî bi piştgiriya hêzên YPJ û QSD'ê ev operasyon îro di roja xwe ya yekemîn de birêve çû. Li gorî ku hêzên vê operasyonê rêve dibin, wan agahî bi dest xistine ku şaneyên ku xwe birêxistin kirine yên DAIŞ'ê Hem li hundirê kampê û hem jî li derveyî kampê hene û ev şane hewl didin ku ewlehiya li kampê xira bikin. Li ser vî bingehê jî ev operasyona han li dijî van şaneyên xeternakên DAIŞ'ê hatiye destpêkirin. Li erdnîgariyekê ku ev şeş sal in veguheriye koka metirsiyê, planên reş li dor wê digerin. Kampa Holê ya li başûrê Hesekê nêzîkî sînorê Iraqê ye. Tevî gelek binpêkirin û bûyerên kuştinê hîna dosya wê vekirî ye û vê gavê bêtirî 35,000 kes lê dimînin. Li gor dabeşiya kampê 15,800 kes Sûrî ne, 13,000 Iraqî û 6,300 jî jin û zarokên DAIŞ'ê ne. Di van demê dawî de hem di warê leşkerî de hem jî di warê siyasî de herêma me rastî gelekî pêşketin û rûdanan tê. Ev pêşketinên heyî derfet da şaneyên DAIŞ'ê ku liv û tevgera xwe zêde bikin û kiryarên terorîstî pêk bînin. Her wiha sûdê ji valahiya ku li hin deverên Sûriyê hene bigirin. Li ser vê bingehê DAIŞ'ê gelek çalakiyên terorîstî li dijî sivîlan û hêzên me yên leşkerî pêk anîn. Ji bo rêgirtina li ber gefa belavbûna DAIŞ'ê bi taybetî li Kampa Holê, îro 18 Nîsanê Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Ewlekariya Jin, YPJ, bi piştgiriya QSD'ê operasyoneke nû da destpêkirin. Ji bo wê, li gorî prensîbên xwe yên mirovî û ewlehî û di berdewamiya xebatên xwe yên li dijî terorê, weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Jinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi piştgiriya Yekîneyên Parastina Jin YPJ û Hêzên Sûriya Demokratîk QSD, em operasyona ewlehiyê ji bo paqijkirina Kampa Holê û derûbera wê radigihînin. Ji kêliya pêşî ve hêzeke mezin ket nava konên kampê de da ku bikaribin peywendî û alavên şaneyên DAIŞ'ê pûç bikin. Çimkî ew piştrast dikin ku di hundir û derveyî kampa Holê de tevgera şaneyan pir bûye û hewl didin êrîşan pêk bînin. Nexasim di vê demê de çendîn caran hewl hatiye dayîn ku malbat werin revandin û êrîş li dijî hêzên ewlekariyê jî pêk hatine. Ev operasyon li ser esasê agahiyên rasterast ên ku ji hêla hêzên me yên ewlekariyê ve hate pêkanîn hatiye tespîtkirin di derbarê hebûna şaneyên rêxistinkirî yên DAIŞ'ê ê li hundir û dervayî kampa Holê ku hewl dide ewlehî û aramiya kampê û derdora wê têk bibe pêk tê. Ji sala 2021ê ve ev cara pêncan e ku operasyon li hundirê kampa Holê pêk tên. Di her carekê de jî bi dehan endamên şaneyan hatine girtin, çek û tûnerên wan jî hatine bêkêrkirin. Berî çend rojan jî Hêzên Ewlekariya Hundirîn ên Jin û YPJ'ê operasyonek li Kampa Roj a Dêrikê pêk anî û hejmareke hevkarên bi DAIŞ'ê re zeft kirin.